5 ساڵ ئێدی بەسە ji زڵمێرە ji ber netewaya xwe Kurd tên darizandin. Rastiya erdnîgariyê diguherînin. Lêkolîneke taybet li bara tawanên li Efrînê. Birêxistina Sûriyayiyên bo rastî û edaletê vê lêkolînê li bara tawanên Tirkiyaya dagirker û komikên opozisyona Sûriyayî yên li dij gelê Kurd nexasim êzdî belav dike. Li gor wê jêdera wan xwedîspêra şîrovekirina çil îfadeyên ku di mehên Adar, Nîsan û Gulanê yên sala 2023 de hatine komkirin. Kurd qelenê neteweya xwe didin. Birêxistina navborî eşkere dike ku piraniya şahedên rewşa Efrînê bawer dikin ku sedema desteserkirina mal û milkan û pêkanîna tawanan Kurdiya wan e. Her wekî dibînin ku ragihandina Qeterê ji avakirina dagirgehekê bi navê El-Keramayê re seba guhertina demografîk e. Êzdî rastî olperestiyê tên. Li gor wê lêkolînê komikên çekdar davêjin ser gund û malên êzdiyan û bi darê zorê dest datînin ser malên wan. Her wekî ola Îslamê li wan disepînin û cihên wan ên olî tev wêran kirine. Birêxistina Sûriyayî piştrast dike ku bêtirî xwe navê komikên El-Hemzat, Ehrar El-Şerqiyê, Ceyş El-Şerqiyê, Sultan Murad, Feylaq El-Şam, istixbaratên Tirkiyeyê û hinên din dubare dibin.